Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'dehu ve ala alihi ve ashabihi ve tabi'ine qasdeh. Emma ba'd. Gelî birayê Mislimanan, em te di huzûra we de nin, di vî roja hay, di vî meha hay mubarek de, meha hay Remezana muşerref de. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala li ser we û li ser me û ser temamê birê me Misliman bî înşellah. Xwedê bi xêr û mubarek bike meha we Remezanê. Xwedayê Teala înşellah me û we musteheqê rehmet û bereketa xwe bike înşellah. Çend Resûlê Xwedê emir kiriye wisa bî qismetê me em Remezanê wisa bigirin înşellah. Derheqê fezîleta Remezanê de du heb hedîsê Resûlullahî aleyhîsselatu wesselam em ewî ew bibêjin. Paşê jî em behsa heyata Resûlullah bikin hinekî, hindikekî. Paşê dersê me yê ku mabû Xwedê hez kem dersê xwe dewam bikin. Dersê me behsa rojiya sunnet de em hatine ser wî. Em ewil ku wisa bî du heb hedîsê Resûlullah henin derheqê me rojî de em ewî Xwedê hez kem xwe re bixwînin. Qal el-feqîh rahimehullahu teala Feqîh gotiye rehmeta Xwedê Teala ser bî Heddesena el-feqîh Ebu Cafer Heddesena Elî bin Ehmed Heddesena Muhammed bin el-Fadl navê wan dibêje ka kîşkî neql kiriye. حدثنا يزيد بن هارون عن هشام بن ابي هشام عن محمد بن محمد الاسود عن ابي سلمه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ابي هريره نقل كريا خدای تعالی جه راضي بي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول خدای گوتیه صلاه و سلام ما خدای سر به اعطیت امتی هاتیه دنج امت امرا في شهر رمضان مه رمضان دا خمس خصال پنج خصلت خدای تعالی مه رمضان پنج تشت ده امت من Resûlê Xwedê wisa emir dike, Lem tu'te ummeten qebleha, nehatiye danîn ji ummetekî pêşiya ummeta min re. Pênc xisletê ku hatiye danîn ji ummeta min re ji kesî re nehatiye dayîn. Xelûfu femi saim, bêhna devê merfê bi rojî, Resûlê Xwedê wisa emir dike, merfê ku rojî dike bêhna ji devê wî tê. Bêhna devê wî, etyebu indellahî, li ba Xwedayê Teala rindtir e, qîmetlîtir e, xweştir e min rîhil misk bêhna miskê. Bêhna miskê çiqa xweş e li ba Xwedê, bêhna devû ji bêhna miskê xweştir e. Eva yek xisletekî önemli, muhim eva. Li ba Xwedayê Teala bêhna devê bi rojî zaf qîmetlî ye. Wisa em rojî digirin, em bi niyete xalis bigirin ku Xwedayê Teala kêva wî bêhna me re bêv, bereketa xwe waqê ser me bike înşellah. Ve testagfiru lehumul melaike. Yek melaiket mexfîret dixwazin ji merfê bi rojî re. Dibî ya Rabbî tu ey bi rojî tu efû mexfîret bikî. Mexfîret dixwazin. Heta yeftirû heta bifitirin. Heta hêvarê bifitirin hey mexfîret dixwazin. Dua dikin ji merfa ku rojî girtiye. Ve tusfedu fîhî meredetu şeyatîn. Têne zincîlkirin di meha rojî de şeytanê azgûn, şeytanê dijwar Xwedê Teala wan zincîl dike, wan dide girêdan ji bona ku zirar nedine Mislimanan. Mislimanan ji rê dernexin, Tiştên nebaş nekin. Fela yexlusûne fîhî îlâ mâ kânû yexlusûne fî geyrihî. Ew di geyrê rojî de tiştê ku dişona balê ve, bi alî ve dişona, şeytanê dijwar girêdayîne, Misliman naçine bal wan tiştan ve. Tiştê nerind, tiştê giran, tiştê pîs bi alî ve naçin. Ev bû sisê. Yê bêhna devê merfê bi rojî zaf qîmetî ye li ba Xwedê ji bêhna miskê. Yê jî ew e ku meleket mexfîret dixwaze heta êvarê hey dua dikin jê re. Yê jî ew ku melek şeytanê dijwar girêdayîne, misilman tiştê nebaş tiştê giran ku nekin, zor nedine ser wan. Ve yezînullahu kulle yewmin cennetehu Xwedê Teala her roj ceneta xwe rind dike. Cenetê rind dike, muzeyen dike. Çan ku merfekî qîmetlî biçe ciyekî, mêrik mala xwe jê re hazir dike, Xwedê Teala jî cenetê hazir dike ji misilman re. Bila misliman bi rojî ne rind dike. Ve yeqûl leh cennet re dibêje yûşiku ibadiye salihun en telqî anhumul mu'netu wel eza. Hêvî heye ku ebdê min salih eziyeta xwe û tengasiyê xwe derbas bikin ve yesîr bîne bal te ve yesîr îleyke. Demekî rind dike dibêje belkî hene ebdê min henin ku rojî digirin rojiya wan xilas bî tê bêne bal te ve cennet re dibêje wan rind dike cenetê rind dike hazir dike ji wan mislimanê ku bi rojî ne ku emrê Xwedê Teala pêk anîne. Ev bû çar ê pêncan ve yuğferu lehum fî axirî leyletin şeva paşî de têne gefirandin. Hêvara eydê Xwedaya Teala temamê misilmanê ku rojî gire digefirînê. Şeva efû ye. Efûyekî mezin heye. Genel efek heye hêvara eyda Remezanê. Xwedaya Teala wî mehê tev bi me bide girtin bi şiyarî û me daxilê bîne efû de bike înşellah. Qîle ya Resûlallah ehiye leyletul qedr? Ew roja ku efû heye şeva leyletul qedrê qey? Qale la, ne şeva leyletul qedr xêre û zaf e ema ne ku ew şev şeva leyletul qedrê. Welakinnel amile innema yuweffa ecrehu îza qeda ameleh. Wedê emelê xwe xilas ke paşê xêra xwe helde. Ê xilasbûn bi Leyletul Qedrê nîne, bi Remezanê ye. Sabê roja Remezan xilas bû, xilasbûn bûye, ew şev mexfîreta Xwedayê Teala waqê ser temamê rojîkeran dige ê ku rojî digirin. Ha ê ku rojî negirtine uzre wan heye ê wan jî. La bi uzrek negirtine ema bi kêf kirine negirtine Xwedê muhafaza ke mehrûmê ji van xêran. Cihê başka de Saîne Feqî neqil dike, hedîsa duduwan jî. Dibêje ku Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beşer ashabe mizgînî da sahabiyê xwe. Ve yekulu digo qed caekum şehru Ramadan meh Ramazanê ji we re hat. Şehrun mubarekun şehrek mubarek e. Qed ifteredallahu aleykum siyamehu Xwedayê Teala rojiya wê ser we ferz kiriye. Tuftehu fî ebwabul cenne derê cennetê tê vekirin ve tuxlaqu fî ebwabul cehîm derê celhemê tê girtin. Derê cennetê tev vekirîne, derê celhemê têne girtin. Ve tuxellu fî meredetu şeyatîn şeytanê dijwarî têne girêdan, têne qeydkirin. Ve fî leyletul qedr tî mehê de şeva leyletul qedrê heye. Xeyrun min elfî şehr xêrtir ji hezar mehan e. Leyletul qedr dehê paşî de ye. Kesin nîne. Gerçê hinekî uleman mesela Îmamê Şafiî dibê görüşa wî quwetî dibê roja 21 23 an de ye. Îmamê Ezam 27 an de ye. Îxtilaf heye lê ema kesin nîne dehê paşî de. Ku sabî Remezana me em tê danin Xwedê Teala qebûl bike dehê paşî de jî em hene îbadetê zêde bikin. Heta îmkan me em kevne îtikafê. Înşallah ku em daxilî bi xêrê bibin. Hedîsek başka jî heba sêyan em bêjin. Ya kanu yekulun digot na min Ramadan ila Ramadan ji Ramazan heta Ramazanê wel hec ila hec heta ji hecê heta wate hecê wel cuma ila cuma ji cumayê heta cumayê wel salat ila salatî ji limêjê heta limêjê kefaretun lima beynehun dibe kefaret. Demek ji Ramazan heta Ramazana din dibe kefareta wî. Ji cumayê heta cumayê dibe kefareta wî. Ji hetê heta heca heca heta heca man dibe kefareta wî. Xuda Teala me daxilî vê xêrê bike înşallah. Bixê kefaret ji bona gunehê me re jî me efû mexfîret bike înşallah. Eva sê heb hedîs derheqê xêra Remezanê de, fezîleta Remezanê de. Em dixwazin ku hinekî heyata Resulullah serê wehyê heta ku dibî pêxember qederê sehîfeyekî, qederê rûperekî em Xwedê hez ke bixwînin. Dibê wextê em îbare naxwînin, em manoyê kurmancî bêjin. Wextê ku gihêşt umrê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bû 25 salî, umrî bû 25 û ta da gazîkirin di Mekkeyê de Emîn, jê digotin Mihemedul Emîn. Lara wisa tiştê bi antîke kiribû ku bi emîntî hatibû naskirin. Ê emîn bû. Tiştê zehf başê dîtibûn. Çan bû ku bû 40 salî pêxember jê re hat. Hema hene Qureyşî ehmeq teqbî wî nekirin. Yanî emîntiya wî berê hew paşê xirab bû qey. Demekî emîn bû ji inada xwe ji nebaşiya qebûl nedikira. Wedê 25 salî ticaret ji bo ticaretê sefer kir çû Şamê ticareta Hezrê Xedîce da. Hezrê Xedîce ticarekî bû, malî wî zaf bû. Însanan dişanda ji bona ticaret kir malî wî da. Ew sefer Resulullah şand. Ebdê xwe Meysere jî pê re şand. Ebdê Meysere bû. Piştî ku çû Fetilî sefer xilas bû. Ticaretek zaf xerîb kirin, karek zaf ecîb hate kirin. Meysere çi zaf xerîb neqil kir ji Hezrê Xedîce re. Heta jê re got, kevranê selaman dikirina, daran selam dikirina. Lingê xwe da taniya ser erdê şînayî şêrîn bûya. Ewrek dam ser serî bû, tav nedida ser. Çi zaf xerîb. Ber wesfa Resulullah newana tev. Wedê ku Meysere hat ji seyîdeta xwe Hezrê Xedîce re got, Hezrê Xedîce hemen şand got bila min ji xwe re bixwazê. Hezrê Xedîce jinekî mezin bû nava qewmê xwe de, reîs bû, zengîn bû û mêrê wî jî rehmet kiribû. Umrê wî 40 salî bû, got bila min ji xwe re bixwazê. Ê şerefek mezin hildida. Ji Meysereyê tiştê zaf xerîb seh kiribû derheqê Resulullah de. Di wî salê de pê re zewicî. Demek Resulullah 25 salî bû. Ew welê zewaca wî bi Hezretî Xedîce re zewicî piştî ku ticareta wî derbas bû. Bi Hezretî Xedîce zaf kêrî hat. Tengasiyana zaf bi malê xwe, bi canê xwe, bi berfê eqil bû, berfê zana bû, bi her awet wî destek jê re. Wedê umrî bû 35 Qureyşiyan Kabeyê xirav kirin. Esas dibê Kabe bixûr ku kiribûn, agir ketibûyê, şewitî bû. Piştî wî leyê ketê tîş bûbû, taze ji serî ve xirav kirin. Taze Kabeyê bîna kirin. Wedê Kabeyê bîna kirin, hatine heta ser kevirê Hecer Eswedê, dewekî mezin ava Qureyşiyan de çêbû. Dar şerefekî mezin hebû ji xizmeta. Wî kevirê re Hecer Eswedê re. Her kes got ev kevir datîne şûna wî. Qebîleyê her qebîle hebûn, her mezinê qebîleyekî bi xwe xwest dewekî mezin çêbû. Hate hale wisa tê hev bikuştina. Çawan berê de zehf caran herbê wisa çêdibûya ku bi hezaran însan hata kuştin. Paşê yekê bi eqil got filan kes xêra wî tune em ho dawe daneynin. Em nobeçî daynin. Sibê ew wilî ku daxilî Kebeyê bû bila bî hekem navbera me de. Nobeçî danîn. Pişa şeveke de ewil daxil bû Resûlullah bû, Muhammed Emîn bû, ew şayir nefsûrê Xwedê nebû, Muhammed Emîn bû daxil bû. Zehf şa bûn, got wela Muhammed Emîn ji vî çêtir nabî, jixwe em baş ev e, ev ê hukm kirine bere me de. Resûlullah gazî temam kir, kurê xwe raxiste erdê, Hecel Eswed danî ser kurkê xwe, got mezinê qebîlan her yek bire bi terefekî wê wî rakin. Mezinê qebîlan her yek bi terefê kurkê rakin anîne ber tema Xwedan şeref bûn bû hildana wî kevirê anîne ber cî wî. Resûlullah bi destê xwe mibarek danî şûna wî, evî fitneyê tefand. Ev fitnekî zehf mezin tê çêbûya. De yek mina Resulullah bi eqilê xwe bi zanîna xwe evî qapat kir. Ev jî sala Resulullah 35 salî bû. Ev jî hewasek muhim e di Îslamê de. Wextê ku nîzîk bû dî wek mudê wehiyê ne 40 salî bû Resulullah dî tê bibiya pêxemberê Xwedê wextê wehî nîzîk bû. Kê va ji tenhayî re tata. Îdî ji însana aciz bû dixwaza tenha bi Xwedayê xwe re meşgûl bibî. Xwe tenha dikira di şikefta Herrayê de ê ku çûne Meka Mukerreme zanin qedere dûrê ji Mekê ye. Çûwa wê çûwa rojek du du carek hefteyekî seyniya. Xwarina xwe ava xwe ji Hezrê Xedîce disanda çûwa hefteyekî li wê seyniya. Tê de îbadet dikira, hene gotine zikir dikira, hene gotine fikir, sir mulehza mezina Xwedê dikira. La îbadek bellî tune bû. Li kelamê Şêx Mihyeddîn dibêje îbadeta wî bi şerîeta Îbrahîm pêxember bû. Dime şerîeta Îbrahîm pêxember hene dizaniya, zanîna wî çi hebû wî emel dikira. Û Resulullah nedîta tu xewnekî îlla mîna sibê wisa derdiketa. Ev xewnê ha jî hazirliqekî ji wehî re bû. Şeş meh xewn didîta. Çi xewnê bidîta eyne derdiketa. Şa yê jî wehya bi xewnê ku çêdibî heye kitêba digirin. Dime ev şeş meh ha ru'yayê sadiqe ji wan dibêjin xewnê rast pişe wehî de xewan didîta. Wextê ku ca dibên zemanê wehî jî nîzîk bû tê Resulullah bibî pêxemberê Xwedê. Şa berê de jî şeytanê ku rabûn ser pişt hev piştine asîmanan meleket wan dana îca zehftir wan da nehişt ku piştine asîmanan. Ji bo xatirê tê pêxemberê Xwedê bî pêxember ew Muhammed bî pêxember. Meleket mena wan dikirin çûna asîmanan. Welê temam û cira 40 sal bû 40 salî û 40 roj qewle bi 40 sal û 40 roj qewle bi 40 sal û 10 roj qewle bi du meh roja duşemê 17 roj Remezanê bû me roja 17 Remezanê qewlê eseh sakiye. Cebraîl hat bi pêxemberî ew çi şikeftê da bû. Şikeftê de meşgûlê bi îbadetê bû, ka bi zikran bû, Cebraîl hat, çik li însanan de hate pîşiya wî. Û got bixwîne, û bixwîne. Resulullah got ez xwendayî nînim. Wisa wî girt hembêz kir, ew çerma cila ku ser raza wî lê pêça wisa givaşt. Wisa givaşt ku ku eziyet bû, aciz bû, wî berda care jî. Got bixwîne, got ez xwendayî nînim. Li Resulullah ummî bûye. Ji nexwendiyê ku ev qet çi antike aniye. Demekî ku elemetê wî qasê ku wehye tamamîle ji ba Xwedê ye. Ha ji ber xwe ve tişte nedigotiye. Care jî wî givaşt care berda. Dîsa got bixwîne got xwendayî nînim. Care jî wî berda û jê re got Iqre bismî rabbikellezî xeleq. Ayet ewwilê ayetê ku hatibû ku bixwîne bi navê Xwedayê ku xeleq xulqê kiriye. Xeleqel însane min eleq ew ayet jê re nazil bû. Ewwilê wehyê bi vî şeklî bû. Ew ez ya nazil kir. Dime emrê Xwedayê Teala ewil bi xwendinê ye. Dime li ba Xwedayê Teala Celle Celaluhu en muhim xwendin e. Xwendin zehf muhim e. Ferq navbera xwendayî û nexwendayî zehf zêde heye. Îca qismê xwendinê zehf in. Xwendina ewil en muhim ew e ku ferz û eyn. Tiştê ku ferz e ser her însanî. Eqîda xwe nas bike, Xwedayê xwe nas bike, pêxemberê xwe nas bike. Paşê îca ilmê başqe jî rind in. İlmê başqe jî lazim in. Ji Mislimanan gerek ewan jî bizanibin. Piştî wî nazil bû Cebraîl gite bi Resulullah ji çiyê anî bi erdê berî li jêr kir. Bi lingê xwe li erdê xist Cebraîl kanî avêt destmê şûşt. Cebraîl destmê şûşt. Û emrê Resulullah kir jê re got tu ji mînanê me bike destmê bişû. Paşê du rekat limêj kir û jê re got limêjê ew heye xwe onda kir. Du rekat limêj kir û ew heye xwe onda kir. Pêxember ço sellem nedîbû çawa xerîb bû him teal bû him tirsa bû heyecanlî bû. Çû bi Hezret Xedîce ku qelbî dircifiya. Û xeber jê re got ku hal mesele wa tişta wa çêbû. Û got ez ji xwe tirsame, çûme helaketê. Hezreti Xedîce got, Netirse, Xuda mizgînî bibe. Wellahî Xudayê Teala tu car te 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 rezîl nake. Tu sileturehm dikî, tu bi jûyî rast xeber didî, tu ezîyetan hildî canê xwe, tu bi telbe mêvanan dikî, tu yardima însanan dikî ser heqê, tu însanekî antîke yî. Xwedê te rezîl nake, qe ji wî netirse. Kesên li tu bizanbe ku tiştekî baş e, ez nizam çi ye lê feqet zehf çek antîke ye. Xuda mizgînî bibe. Paşê Xedîce girte pê, wî bire ba Wereqê kurê Newfel ku li apê Hezrê Xedîce bû. Di cahiliyeta ilmê nesr xiristiyanî zaniya hene haya wî ji tiştan hebû, hene haya wî ji Încîlê jî hebû û yazî erebî jî nîsan da. Û jî merfekî extiyar bû ku rabê Hezrê Xedîce bû, kor bû, çavî nedidîta. Hezrê Xedîce jî got ya kor apê min, tu seh bike ji ku ji birazî xwe ku Mihemed e cê seh bike. Ka çi dîtiye? Wereqe û te çi diye? Resûlullah jî ragot aleyhissalatu vesselam xeberê may ku dîbû çiyê ku dîbû jê ragot ku min evan tiştan dîtiye. Û got tirsa me ji xwe. Wereqe got ew namûsa ku hatiye ser Mûsa ew namûs e ku Cebraîl hat got namûs. Ew de Mûsa zaniya ku ê ku nazbî ser temam pêxemberan zaniya ku Cebraîl e ku Cebraîl e. Qe netirse. Xwezî ez genc bûma. Tu wextê pêxemberiya te da. Xwezî ez sax bûma. Wezî qewmê te derdixin ez sax bûm alî te bikira. Xwezî ez sax bûma ku min kare te alî te bikira min çi quwet da te malê xwe bi canê xwe bi destek da te. Ê Resûlullah re xerîb xuya qewmî zaf jê hez dikir navê Muhammed Lemîn bû. Çiqa malê wan ê emanetê dabûne balê pê pê zanîna ku saxlem e. Gotî qewmê min derxin qey. Serî nediketa. Got belê. Tu merfekî mînanê te dawa pêxemberî nekiriye îlla pê re hatiye dijminayî kirin. Muheqeq te re dijminayî tê kirin. Tê der xwezî ez wexte sax bûma ku min destek bida te min îmana xwe pî kamil kir. Tabî teblîx tune bû jî ema ji nava da nîşan ku ez tu ez hebûma min te îman baniya. Û evî jî got eger bigihîştima te min ê yardimekî quwetî bida te. Paşê wereqe neseynî heta wefat kir û wehî sis bû. Sistiya wisa bû ku heta mehzûn bû Resûlê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem huznen şedîden zehf mehzûn bû. Heta qewlek bê sê sal tişte wehî nehat. Zehftir aciz bû. Got, Qey Xwedayê min ji min aciz bûye. Qey Xwedayê min ji min kêva jî hereketê min nehatiye. Ka ji min xeyîdiye. Zehf mehzûn bû. Heta dibê radibûya serê kevirê ku xwe bavêjê, xwe întihar bike. Cebraîl xwe nîşan da got Resûlê Xwedê wisa xwe honda dikira da jî pê seyniya. Sê sal qewlê esas sê sal meha zehf tengasî kişand. Paşê Cebraîl nazil bû sûreyê ya eyyuhel muddessîru ya kes ya dibêjê Cebraîl sa dî li derve wî dî tirsa bîra wî li halê berê ket revî hate malê. Hat got cil min pêçe. Hezret Xedîce cil anî pêçe wisa dircifiya. Cebraîl got ya eyyuhel muddessîru ya kesa ku tu cil xwe pêçe qum feenzir îdî rabe gazî ke. Îdî wextê gazîkirinê ye. Bû Resûl, heta Nebî bû, êdî bû Resûl tu teblîg ke. We Rabbeke fekebbir, tekbîra Xwedê bike, we siyabeke fetahir cilê xwe jî paqij bike. Di me dînê Îslamê de temîzayî zaf muhim e. Gazîkirin, tekbîra Xwedê û îsyanî cil paqij temîzayî ye. Nezafet ji îmanê ye. Hate emrkî bû qazî, êdî Resûla dest pê kir. Ev nazilbûna vî ku aya nazil bû, bû Resûl. Êdî bi dizî gazî dikira. Ne tûrê bi eşkere gazî bikira. Çi emrê eşkereyî sine bû. Ê ku li mêjî bikirina, çûna şeqî vê çiyê da nava şikeftan ji xwe bû şekle îbadet dikirina. Heta henekî kafir Se'edê kurê Ebî Weqqas hesab kir, li mêj dike gotina çi ye tu dikî pê xwe pêş tu nas kirin. Û eybdar kirin. Û pê re herb kirin, Se'd lê da yek ji wan birîndar kir. Ew welê xwîna Îslamê da Se'dê kurê Ebî Weqqas xwîn rêt. Law pilmica wê tinas kirina, xwîna wan rêt. Îdî piştî wî Resûlullah daxilê xaniyê Erqem bû. Bilmica xwe bi dizî dikira, di paşiya Sefayê de xaniyekî bi dizî hebû wisa xwîna çiyê da. Li wê li mêj dikira û sahabiyê wî hatina wê bi dizî îbadet dikirina. Wisa dewam kirin heta muddekî ku sê sal jî wisa derbas kirin. Wisa bi dizî û bi tengasî. Heta ku Hezretî Hemze bû misliman radiyallahu teala anhu, sê roj piştî wî Hezretî Hezretî Umer bû misliman. Piştî ev herdu pehlewanê antike bûne misliman, evan êdî dînê Îslamê eşkere kirin. Heta dibêjin ku Hezretî Umer çawa bû misliman radiyallahu teala anhu. Got ya Resûlallah, qey em ser heqê nînin ku em wan bikujin ku belê em ser heqê ne. Ew jî me bikujin ku em çawa ser heqê ne. Em çima em çima dînê xwe bi dizî dikin? Em ê dînê xwe eşkere bikin. Ê ku ya Umer, ka me ji we nedikariya we eziyet da mislimanan. Wan tengasî da me, me nedikariya. Ku ya Resûlallah qesem dikim bi Xwedê, li kîjan cemaetê ku min behsa kufrê dike, li wî cemaetê behsa Îslamê bikim, ez ê ji bo li dînê Îslamê ez ê çi bibe wan rabim biçine Kabeyê. Hat bi vatê ku Hazreti Ömer got sahabî şa bûn tekbîr tev hew dengê Allahu Ekber gotin divê dengê wan çû heta Kebeyê. Seh kirin nezanîn çi ye. Û Resulullah aleyhisselam telê sahabiyan ve bû du sef, sefekî danî serî, yê Hezretî Ömer danî serî, bi wî şeklî çûn qeza Kebeyê kirin. Tekbîr dan û çûn. Qureşî dengê wan seh kirin got em biçin nisa Misliman em li wan din. Li wan bidin. Got çav danê serî gide Hezretî Hemze yê Hezretî Ömer e. Cesaret nama ji wan re, quwet ji wan re hebû qarşî wan du pehlewanan da. Gotin wellahî em xwe tivan bidin, bê kuştin em ji hev xilas nabin. Hemen xwe ji wan dane dûr. Xwedê Teala ji wan tevan razî be înşellah. Ji wan û ji temamê sehabiyan jî înşellah. Evan dînê Îslamê heta îro êdî dewam kir. Heta fetha Mekkeyê, heta ku Misliman belav bûn û dewam kirin heta îro jî xizmeta dînê Îslamê bereketa van camêran e, ewilî Resûlullah e, paşê van sehabiyan e. Însan, Misliman çi dikin evana şirîkê wan xêran in. Meşhûr e dibêjin sehabî 124 hezar hebin. Tam kesin nîne ji wî 124 hezar hebê. Li Medîna Munewwere Cennet-ül Beqî 12 hezar hene qewl dibin 15 hezar henin. Li Mekka Mukerreme jî 5-6 hezar henin. Bila 10 hezar jî li wî 25. Sed hezarê man gerane dinyayê ji bona dînê Îslamê şûrê xwe bi destê xwe her yel cîya şehîd ketiye, her yel cîya wefat kiriye, bereketa van Dînê Îslam belav bike temamê dinyayê de. Xwedê Teala înşellah me mehrûm neke ji xêr û bereketa wan. Xwedê Teala dereca wan çiqa alî ye zaf alîtir bike. Xwedê razîbûna xwe waqî ser wan bike, me jî daxilê himmet û bereketa wan, ewî xeyreta wan ji hezaran yek waqî ser temamê ummetê bike. Xere xeyreta ku ji wan re hebû bide ummeta niha jî ummet bêxeyret in, ummet niha sist in, hene hene bi alî kêf û zewqa xwe ne. Xwedê Teala înşellah ewî xeyretê, ewî mêraniyê hindike jî bide vî ummetê û ummet tu kes ber bi ummetê nade. Xwedayê Teala înşellah Mislimanê ku teng ji tengasî xilas bike. Heta Eyda Remezanê belkî du eyd Xwedayê Teala du eyd bo me kirin wan ji tengasiyan xilas bike û Eyda Remezanê ji xwe eydekî roja mexfîretê ye, roja efûyê ye. Behsa hewalê Resûlullah wehya wî ji xwe me got em hene bikin. Dersê me mabû di nîvî de em ê dersê xwe dewam bikin Xwedê hez ke. Dersê me em hatûne behsa Rojiya sunnet em ê wî Xwedê hez ke em ê dewam bikin. Bab sawm tetewuî. Babek me behsa rojiya sunnet dike. Ka rojiyê ferz me xwendibû. Şertê wî çi bûn? Me di çankî rojî digirta. Tev me beyan kiribû. Îcar rojiya sunnet. Yusennu sawmul isneyn wel xemîs. Sunnet e rojiya roja duşemî roja pêncşemî. Her wext duşem û pêncşem rojî sunnet e. Wa erefe rojî erefe jî sunnet e. Heta erefê hedîs heye, erefe ku hêvara Îda Qurbanê ye, kefaretê gunehê du salan e. Xwedayê Teala wî gunehê du salan efû dike. Roja erefê zeh meqbûl e. Jê haciyan re sunnet nîne rojî girtin. Xeyrî me hene dibên ha mekrûh e, qewl hemî xilafa ewla ye. Yê jî roja Aşûra. Aşûra ku roja dehê Muherremê meha tam mehekê piştê Eyda Qurbanê ye. Ew jî kitêb dibêjin kefaretê gunehê saleke hedîsa neqil dike Resûlullah sa emir dike. Ji hedîsa dibêjê siyamu yewmî erefe yukeffiru senete letî qeblehu ve senete letî ba'dehu kefaretê sala borî û sala ku tê. Lê Aşûra wî kefaretê salekê ye. Yê jî Tasua roja pişî Aşûreyê de. Heta Aşûre dibê kitêban derbas bî dibê Yehudiyan jî digirtina. Çima Mûsa pêxember ew roj Firavun xilas bûye. Ew roj gelekî tişt nû pêxember ji tengasî xilas bûye, Mûsa ji Firavun xilas bûye. Resulullah got em ji Yehudiyan ewladtirê bi Mûsa nin. Madem wan ji bo xatirê Mûsa pêxember rojî digirin em jî rojî bigirin. Rojî girtin û emir kir got eger ku ez saletnê sax bim Ez tasûa jî bigirim bila tebeiyeta me ji wan xilaf bê. Em nebin nanê hev. Ew aşûre digirin, ê me em aşûre em tasûê her du jî bigirin. Û ew sal wefat kir nekare tasûa bigirê. Yê jî ve eyyamul bîd. Rojê rojiya sunet eyyamul bîd in. Mudaf muqedem eyyam û leyal bîd. Ew rojê ku şevê wî spî nin. Demekê şeva 13, 14, 15 hîvê ew ronahiye. Şevê spî ku jî dibêjin. Rojiya van me her meh sê roj eyyam bîd ya rojî sunnet e. Ve sittetun min şewal şeş rojî şewalê rojî sunnet e. Şewal piştî eyda Remezanê. Roja eydê ne heram e, roja piştî wî êdî heta meh xilas bibî. Heta meh xilas ama şeş roj ser hebî çêtir e. Êdî ewla êdî meqbûl e. Şewe tetabuha efdalul pê hebî efdal e. Ve yukrehu ifradul cum'ati mekruh e meriv sir roj cum'e bi tenê rojî bigirê. Ve ifradus sebtî şemî bi tenê bigirê. Mesela duşem pênşem hebûn ama sir cum'e bi tenê bî şemî bi tenê bî rojî wan mekruh e. Duşem pêncşem hebûn ê wan tune. Ema em bêjin eyyamul bîdan girt rojê spî kete ber roj cum'eyê roj şemiyê zirar nake. Ema bi tenê mekruh in. Ve sawmu dehrê mekruh e rojiya temamê salê geyr el îdî ve teşrîqê. Sê roja îdan negirê û sê roja îda qurbanê negirê. Pênc roj negirê ma tev bigirê. Ku ya bên saîmu dehr ew mekruh e. Mekruh e lîmen xafe bî darar ew ku zirarê ditirsê dizanê ku rojî dan bigirê zirara jê re çêdibî. Ew fewte heqê heqe difewtê ku rojî bigirê nika xizmet bike tengasiya wî çêdibî mala wî çêdibî ji wî re mekruh e. Ema ku bizanbê rojî dîrê sale wext tengasî çênabî ew mekruh ne ji wî re. Çima musteheb min li xeyrî ji xeyrî wî re musteheb e ku sale wext rojî bigirê xêr e. Ve men telebbese bi sawmî tetewwu'in kî dest pê bike bi rojiya sunnet Roja sunnet me hejmar dest pê bike. Ew salatî nimêja sunnet, ew salatî nimêja sunnet dest pê bikir. Felehu qet'uha tika bibirê. Rojekê tehta nîvî ro bibirê. Li mêj kir rik'eteke dudu kir tika bibirê. La la serî ve ferz nîne tika nîvî da jî bihêle. Ve men telebbese bi qedan kî dest roje qeza bike herume aleyhi qet'uhu heram e ku bibirê ewî. La la qeza birine heram e. Heram e, în kane alel fewrî, eger ku qeza bi eceletî ye. Hene qeza heye ku bê hemdî biye qeza û dikarê bixwe. Qeza ku bi eceletî be heram e birîna wî. Eger qezayê ku eceleyê kîjan qeza sewmu men teedda bil fitrî rojiya merfa ku zulm kiriye, merfa ku zulm kiriye rojiya xwe xwariye ew qeza wî ecele ye, ew ku dest bike nika bixwe. Ema bi uzrekî ew dikarê bixwe. Ema tu nexwarin baştir e. Paşê got, Ve keza în lem yekun alel fewrî, bila ecele nebe jî, hema bi uzr jî xwariye, bûye qeza, qezayê xwe girt, dîsa jî ew qeza gere nebirê. Ne nika bihê nîvî da. Demek ki bi qeza bila nebirê. Ha qeza bi ecele be ku zulm kiriye rojî xwariye. Ha qeza bi uzr be nexweş ketiye, misafir bûye, rojî xwariye bûye qeza, qezayê xwe girt, ew jî nikare bihê nîvî da. Qewlê hesab sakiye. Em tu rojî danin, em meha efûyê danin. Meha dua meqbûl in, em ji hev re dua bikin ji bona Xwedê. Misliman zaf teng in, tengasî dan in. Em ji bo mislimanan dua bikin. Xwedê Teala înşellah wan jî bavê fireyê înşellah. Sûriye teng e, Misir teng e, Filistîn teng e, Iraq teng e, misliman li her cî tengasî dan in. Û mehekî wisa ku dua jî meqbûl e, em ji hev re dua bikin. Xwedê Teala înşellah wan birayê me ji tengasî xilas bike. Îca kitêbek behsa îhtîkafê dike. Ka îhtîkaf çi ye? Îhtîkaf ew e ku Meriv ku daxilî mizgeftê bî niyet bînê, bî ya Rebî ez dikeme îhtîkafê. Îdî meriv heta di mizgeftê de bî ew xêra meriv heye. Meriv meşgûlî bi zikrê bî jî, meşgûlî bi îbadetê bî û meriv çi beradê xeber nede, meşgûlî bi îbadetê nivîse xêr e. Hema seynandina mizgeftê de meqbûl e. Ji bînê îhtîkaf. Mezhebê me Şafî de pênc deqe yûsenî niyet bînî dîsa xêr qazanç dike. Mezhebê Îmamê Ezem de herhalde gelo rojek temam bî, wisa bi mudek hindik şê nabî. Ey hene dibê gelê etika meriv bi rojî bî, şert nîne. Bi rojî bî jî, bê rojî bî jî ku meriv çû mizgeftê bi niyeta etikafê ew xêrekî meriv jê hildide. Ema dehê paşiya Remezanê de îdî efdel e. En efdelê etikafan ku meriv deha deh rojê paşî ji bona beklekirina şeva Leyletul Qedrê etikafa ew şev tev meqbûltir e. Min jiyan gotibû ji xwe meyla Îmamê Şafî şeva yazdan û 23 an e. En ihtimala qewî divan her du roja de 21 Remezanê 23 Remezanê. Ê Îmamê Ezam 27 an e. Ku wisa bî em her deh şev jî kevne îtîkaf îdî baş dibî. Şevê kê çiqa îdî quwetîtir e? Şeva 21 an, 23 an, 25 an, 27 an, 29 an. Îtîkaf hinga çêd mizgeftê de çêdibî. Cî başka me nika mala xwe de bikeve îtîkafê. Yanî odayekî ayrî kiriye ku dora vahî lal mêj bikim, wisa bikeve îtîkafê ew xêra îtîkafê jê re nayê. Eger kifşe kir, welo eyene mueyen kir, el mescid el heram e, got mizgefta Kebê de dikeve îtîkafê. Fî nezrî nezre xwe nezir kir, got nezir bî ez Kebê de dikeve îtîkafê. Teeyene kifşe ye, ger îlla li wê bî. La tu ciyekî nakevê şûna Kebeyê. Îbadetê Kebeyê bi sed hezaran e. Eger got nezir bî li min hefteyekî deh roj li Kebeyê dikeve îtîkafê, gelek îlla li bikeve îtîkafê. Mizgefta Medîneyê jî wisa kî ye û mizgefta Qudsê jî wekeza wel Eqsa wekeza Mescidul Medînetî wel Eqsa fil eser. Qewlê eser wa digot mizgefta Medîneyê gelek îlla li wê bî. Got mizgefta Eqsa gelek li wê bî. Feqet şûna wan de dikeve bikeve Kebeyê la Kebe ji wan qîmetlitir e. En qîmetliyê Kebeyê ye bi sed hezaran e. Piştî wî Medîna Munewwereyê bi hezaran e. Piştî wî Qudsê ye bi pênc sedê ye. Ku wisa bî, eger got tu be ez li Qudsê dikevimê, nezir kiribî tika li Medîne û Mekke bikevî ew jî xêrtir in. Ku got li Medîneyê ew tika li Mekke bikeviyê, lê Qudsê nika bikeviyê. Lê gotibê Kebeyê cî başka nakeve şûna wî. Ne yê Medîneyê ne yê Qudsê. Xwedê Teala înşallah me mehrûmê ji van bereketa van ciyan neke înşallah. Qewlê es-sah wel esah ennehu yuşteratu tê şertkirin fil itikaf di itikafê de lebsu qedrin yusemma ukufen gelek qeder ebsenê ku bêgudan kete itikafê. Yanî hema biçû derkeve çênabî qenebî gelek miqdar ebseynê. 10 deqe, 15 deqe, 5 deqe hema seynandin bê hesabê. Qîle gule kifayet dike ama derbazbûn jî kifayet dike. Bikeve nav mizgeftê û derkevê yan di rêyê derbaz bî cihê başqe bî kifayet dike qîle wisa dibêjî. Qîle gotiye gelek roja biseynî ama zeîf in. Wala yadurru tetayyubu ve tezeyyunu zirar nake ku cilê xwe bike îtikafê de yan bêhna xweş di xwe bide. Yanî ne ku meriv dikeve îtikafê xwe zelûl dike, xwe bê bên têlê cêrên xwe nake û çê wisa tune. Dika xwe cilê xwe rin xwe bike, xwe muzeyyen bike û bêhna xweş di xwe bide û dika wisa bike. Û meriv dika fitrandî bî, şert ne meriv rojî bî jî. Heta sehîh e bel yesihu îtikafu leylî wehdehu, îtikafa şevê bi tenê. Hema bi şev biçî Mizgeftê û şolê rozê jî disa jî xêra xwe hildide. Welew nezek nezir bike îtikafe yewmin huwe fî saymin. Bijî nezir bî ez dikevime îtikafê roja tu roja bi rojî bim lezîmehu lazim e ku rojî bigire ew çax. Roja bi rojî gele biçî. Yani rojî alî ser ferz nabî. Law gul de nezir bî ez dikevime îtikafê ku bi rojî bim. Demek roja bi roj bikeve îtikafê. Welew nezer en yetekife saimeten eger nezir kir goya bikeve îtikafê bi rojî ew yesûme mutekifen yan rojî bikeve îtikaf ew jî her du ser lazim bû. Him rojî ser wacib bû him jî îtikaf her du ser wacib bî. Ve yenwi fil menzûretî niyet tînî wede ku îtikafa nezir bî. Şa nezir gotin kem îtikafê el ferdiye gele bije bije ferz bije îtikafa ferz. Ha nezir kiriye li xwe. Ve îza etlaqa wate mutlaqa bije wate keme îtikafê kefet wisa kifayet dike. Welew newa muddeten eger niyeta muddekî anî got keme îtikafê heftêkî keme îtikafê 20 roj mehekî niyet anî. Fexeraja fîha ve ade derket û ca ewde bû. Got mehek kemer îtikafê tu orte çû destmêjê çû nan xwar disa fetlî neseynî zû fetlî hat. Fe in xeraca li geyrî qeda el hacetî eger derket ji bo geyrî ihtiyaciyê ihtiyacî nebû hema kêf kir derket lezîmel îstînaf bû ger niyetê xwe taze bînin eger bi ihtiyacî bî niyet taze lazim nîne. Şok de ser hev mehek kemer îtikafê îdî tu mehê da ji bo ihtiyacî derkevê niyet taze lazim nîne. Welew nezere muddete mutetabiate nezgî muddekî pê hev got nezir bî ez 10 rojê li qadrê dikeme îtikafê pê hev 10 roj 10 şev ser hev fexerace li uzrin ji bo uzrê derket la yaqtaw tetabu ew tetabu xira nake got nezir bî 10 roj hefteyekî ye dikeme îtikafê nezir kir dortiya ji bo ihtiyacî derkevî ew xira nake. Lem yecib isfa niyetî lazim ne ku niyeta xwe jî taze bike. La bi uzrekî derketiye ew tetabu jî xira nake niyetî lazim ne taze bike. Lê kîre gotiye eger derketibe ji bo xeyrê ihtiyaciyê, ji bo xeyrê xusa cenabetê, ji bo çawa başka derketibe wecebe, wacibe gereke taze bike niyeta xwe. Demek ki got nezir bi hefteyek keme îtikafê û di ortaya bê uzur derket ew gerek serî va carê bikeviyê. Hefteya wî gereke arê dernekeve derketiye wisa bî serî va bî gereke. Şertê merfe û dikeve îtikafê we şertul mu'tekifî el îslam gele Müslüman bî. Ew ê kafir nikare bikeve îtikafê. Wel eqlu gele bi eqil bî, ew ê dînan jî nikare bikeve îtikafê. Wel nîqau an heydî wel cenabetî gele pakiz bî ji heyd û cenabetê. Wisa bî jin çiqa îtikafa bi mala xwe nedikare nat mizgefte ku cîya musaid bî belkî bikare bikevî. Ev bû şertê ku pakiz bî ji heydan. Welo irtedel mu'tekîfu ev ê îtikafa bi murted kelîmekî kufrê got û bû murted. Ew sekna serxweş bû. Çek xwe bi ser xwe serxweşî kir, xwe serxweş kir, betale betal dibî îtikafa wî. Ew betal dibî wel mezhebu eslê mezhebê butanu ma meda min îtikafê mutetabe îtikafê pê hev jî betal dibî. Ma de gotel pê hev bî, bi xwe xwe serxweş kir, bi xwe bû murted, ê berê jî xirab dike, carê jî serî betal dibikeviyê. Welew tara cunûnun eger peyda bû dînîtî dîn bû. Ew wek man ji xwe çû di nava îtikafê mizgeft de lem yetur betal nabî ma meda. Ew çi borî betal nabî în lem yuxrec eger neyê derxistin. Yani ji xwe çû dîn bû ser nav mizgeft de nehêştin wî de nexistin ma tê de betal nabî çi borî ye jî. Lê wê wexta bû zemen el-îgmaî, zemanê ji xwe çûyî tê hesabê, min el-îtikafî, lê dûne cûnî zemanê dîbûnê nayê hesabê. Ew el-heydî yan jin bû kete îtikafê kete heyzan, wecebe el-xurûcû wacbe derkevê. Wekeze el-cenabetu we cenabet bike disa derkevê piştî derva Ğusla xwe bike. Îza te'ezzere el-ğuslu fil mescidî wextê ku te'ezzur be neka mizgeft de ğusl bike. Cihê ğuslê tune ema mizgefta cî hebe li ğusla xwe bike ev cenabetiyê. Fela emkene îmkan bibî bika mizgeft de ğusla xwe bike caze el-xurucu durust e derkevê wele yelzemu lazim nîne derkevê. Wele yuhsebu zemen heydî zemanê heydî nayê hesabê wele el-cenabetî zemanê cenabetî jî nayê hesabê. Demek îhtîkaf jî çi ye? Meriv niyet bînê, bikevê mizgeftê, têya biseyînê, heta di dewî xêr ji meriv re tê. Ema ê nezir bî, lazim e gele meriv, lazim e pêk bînê. Ku nezir nekiribî sunet e, çiqas jî têya biseyînê xêrek hilde. Ku sabî ê me jî em çiwa daxil bûn, lingê rastî bavine mizgeftê, ji xwe meqbûl sakî ye. Heta bêjin, Allahümme iftah li ebwabe rehmetike, ya Rabbî tu me re vekî derê rehmeta xwe, gava lingê rastî bavine mizgeftê. Û niyeta îtikafê bînin, heta em tê de bin, ew xêre ji me re tê. Wadê derketinê jî em lingê çepê bavêjin jî derkevin. Bila mizgeft cihê qîmetî ye, bila lingê çepê ew jê derkevê. Bê Allahümme iftah li ebwabe fadlike, sunet berê wî bêje, ya Rabbî ji me vekî derê fadla xwe ji me re vekî û paş mizgeftê derkevê. Me ji her çira adabek heye, an ji mizgeftê re adabek wisa heye. Yê ji xwe pişta me gotibû jî, yê jî adab mizgeftek meriv çû wê, mijûl nebî, tiştê dinyayê xeber nede, meriv du reka sunet tehiyetül mescid bike. Yan ku wextê meriv bêkeys bû teng bî meriv ji xwe selewate bide. Heta şûna tehiyet mescida çar car ewî bêje Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wellahu ekber ve la hewle ve la quwwete illa billahil aliyyil azim. Meriv çar car bê dikeve şûna wî. Adab mizgefti wisa kî ye. Xwedayê Teala înşellah heqeta van adaban, van îbadetan bixê qismet ji me re înşellah. Ka çand Resûlê Xwedê emir kiriye, Xwedayê Teala mînanê wî ji me re li hev bînê. Xwedayê Teala înşellah meha Remezana me tema jî mubarek bike. Îbadetê me heta paşî jî bi şiyarî bi me bide kirin înşellah. Û em tiştê baş bikin meha Remezanê de ji mijûliyê beredayî zêdetir, ji xeybet û dirawan zêde me çi wisa merikê her va cîger neke meha Remezan merikê qet evan neke ji van birevê şûna wî da meriv Quran zêde bixwînê meriv nimêjê zêde bike qezan bike merivê qezoyê hebin şa terawîhan kesin meriv bernede. Meriv wextê xwe bi Quran xwendinê, bi ezkaran, bi selewatan. Ev dua kî heye dibê Hezretî Ayşe pirs kir ji Resûlullah aleyhisselam got ya Resûlallah ku bi Leyletul Qedr bîne em çi bêjin? Ku bêjin Allahümme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Em ê wî duayê dan bixwînin. Wextê xwe qîmetlî bikin, rind derbas bikin. Terawîh ji xwe zaf qîmetlî ye. Resûlullah wisa emir dike dibê însanekî aleyhisselam ku terawîhê xwe bike û rojiya xwe bigirê Nîne ceza wî illa cennet hedîsa wisa heye. Hedîsa dibê bîne her wekî roj diya xwe re bîye hedîsa wisa jî heye. Ku wisa bî em hene însan henin evî zaf pirs dikin. Dibên qezayê me heye. Wextê qeza heye qeza bikin. Ne ku çiye qeza heye em qeza jî nekin û terawîh jî nekin. Ew însanê ku kesim za qeza wî heye û miqdarê wî jî dizanê ku Mesela hene însan henin qeza kiriye kiriye ihtimala xilasbûnê heye. Ihtimala wisa jî tune zam heqê qeza heye bila qeza bike bila pê li pê terawîhê. Ya hene mizgeftan cemaeta qezayê dikin bila îlla bike. Meha rojiyê rojê 4-5 rojan qeza bike. Eger ku şubheliyê hene qeza kiriye ihtimala xilasbûnê heye bila bi terawîh jî bike. Qeza jî bike terawîh jî bike. Ji bereketa rojiyê di van îbadetan de ye. Di wextê fitariyê de dibin dua meqbûl ew çax wayt fitrê. Ji Resulullah wisa emir dike aleyhi salatu selam dibêje ku merfê bi rojî du car zehf kêfxweşî jê re çêdibî. Yê ku fitrê hêvarê şad bî ku meha Remezanê yan roja hay borî meha ha borî min evî rojiyê girt. Zehf şad bî. Yê jî ku roja qiyametê de ku xêra xwe dî Xweda Teala xêra zehf mezin de wan. Ew şahî zehf şad bî. Du ferehê mezin Osman re heye. Xweda Teala înşellah me daxilê wî zumreyê bike, ewanê Xweda Teala kêfxweşiya mezin de wan, me ji wî cemaetê hesab bike înşellah. Van rojê Remezanê de bi me bibî em cînarê dixwe jî Em wan kêfxweş bikin, cînarê me feqîr henin, sedeqe bidine wan. Hene henin belkî xwarina me malê me de goşt zaf e ê wan tune, em goşt wan bişeynin, xwarina pehtî ji wan bişeynin, cînarê xwe şa bikin. Biya qayde nava xelkê de her kes zekatê xwe meha rojî de dide. Zekat her wext tê dayîn. Lê xistina qayde baş e. Em zekatê xwe em rind dîqat bikin, hesab bikin. Meha rojiyê de zekatê xwe bidin, sedeqan bidin. Ji temam meqbûltir ji me re çawa me got Misliman birê me tengasî em dua bikin ji wan birê xwe re. Xuda Teala înşellah temamê birê me ji tengasî xilas bike înşellah. Me û wan daxilê binê rehmet û bereketa xwe de bike. Meha Remezan bike meha fireyê, meha zeferê ji wan Mislimanê ku tengasî dan înşellah. Bi xatirê we piştî hefteyekî tem huzûra we danin. Selam û rehmet û bereketa Xuda Teala ser me û li ser we û ser temamê Mislimanan bî. Gelê birê min.